Tenêtiya nehilbijartî, mîna acer. Herkes diçe mirov tenê dimîne. Ev ne hilbijartin e, ev hinekî ji neçarî ye. Tu hewil didî xwe bidî karekî, tu hewil didî bibigiyan, ji giyanên li ber sekratê re lê carekê tu dibînî ku giyanê te ketiye ber sekratê û tu di nav xwedanê de dinalî. Ew nalîn li sinaran diqewime, xwe berî nav newalan dide û tê li quncikê dilê te vedigere. Dîsa jî tu nikarî tiştekî çareser bikî. Tewlê nikarî ji bêdengiya hundirê xwe re bibî ziman. Talî û dawî pênûsa te dibe giyan, ew te tenê nahêle di şevên lal de dibe ziman. Çima yên ku giyanên wan zindî, piştî ku hewil didin ji giyanên bersekratê re bibin can, ruh ji wan dikêşe. Tu dibêjî qey yekî tu hil dayî û yek te berbijor vedikişîne. Mirov li navê rastê matmayî dibîne, bi vir de direve û bi wir de direve. û di qelîştoka erdê re diçe xwarê. Ew mirov çima diçe xwarê? Kes jî nabe alîkar. Kes jî li sedema ku ew aniye wê astê napirse. Herkes xwe vedişêre û gotin ji giyanên ber sekratê dibînin. Tu xwe bi xwe jî dibêjî, ez çawa ketim ber sekratê. Lê tu dikî û nakî êdî bersivekê nabînî ji vê halê xwe re. Tu dibêjî qey êm bi giyanê ew bûn û tu ji mêj ve di vî halî de yî. Tu rastiyan li pişta xwe dikî, pişta te qop dibe. Ji ber ku kes ji rastiyan hez nake. Kes naxwaze xwe ji civata rûkenê lê pir dere û mehrûm bike. Çima wê ji te hez bike? Sedem heye ma tu qala heqiyê dikî, tu qala exlaqî dikî. Lê belê, gelo ev nefret ji rastiyê ne ji ber tirsa ji barê azadiyê ye. Mirov di nav xweliyê de rastiyê bi destên xwe diparêze. Lê ji ber ku bihayê wê rastiyê giran e, ew paşê bi çavên tirsonek lê dinhêre. Tu behsa heqiyê dikî, lê gelo heqî ne tenê peyveke me ji bo aramkirina dilê xwe afrandiye. Gelo rastî ne ew e ku piraniya mirovên li nav civakê li gorî teoriya feydedariyê tevdigerin. Ew ne ya rast, lê ya herî bikêr tenêtiyê hildibijêrin. Civatek derewîn a rûken ji bo piraniyan rewşa herî bikêr e, ji ber ku kêmtir êş û ewleyiyê dide. Exlaqê ku tu dibêjî ji bo wan tenê kiraseke ku gava hewce be li xwe dikin û gava zirar bide wan, tavilê ji ser xwe dişeqetînin. Kîjan îradeya qenc ya kantî wan ajot dema ku ew dizanin ku heqî di rastiyê de ye, lê ew dîsa ji rûyê xwe derewîn diparêzin. Bersiv di rewşa xwezayiya Hobbesî de veşartiye. Civakê di bin rûyê xwe medenî de tenê ji bo berjewendiyên xwe yên bêdawî li hev kiriye. û ji ber vê yekê gava tu rastiyê vedikî, tu ne bi bêexlaqî, lê bi sîstema wan a eslî ya berovajî re şer dikî. Rastiya te ji bo wan berdewamiya xwe ya hewce ya civakê xera dike, ji ber vê yekê pişta te qop dimîne.